Ciwanekî ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê li Amerîka bû yekemîn zanîngeha xwe û hate xelatkirin. Mîro Kalo ji sala 2011 ve li gel malbata xwe ji Efrînê çûne Amerîka û li New Yorkê bi cî bûne. Berî çend rojan Mîro du bawernameyên zanîngehê bi hev re wergirtin û bû yekemînê zanîngeha xwe. Mîro Kalo dîploma Îdara Balafirevaniyê ya Tayaran stand, bû pîlot û dîplomaya zanistên siyasî jî xwend, li wir jî yekem derket û ji aliyê seroketiya zanîngehê ve hate xelatkirin û medalyaya serkeftinê bi dest xwe ve anî. Ev mîro ye hûn dibînin balafirê dajo û ala Kurdistanê jî pê de daleqandiye. Ev dîmenên New Yorkê ne ji me re hatine. Diçim New Yorkê, Mîro Kalo wê bi min re be, mîvanê min be. Mîro tu bi xêr hatî û pîroz be bi rastî. Aferim, yanî kêfa min hat ku ez dibînim yên weke we wiha tên xelatkirin û bi ser dikevin. Ev çi xelat bûn te wergirtin û te çawa û çima ev xelat bi dest xwe vanîn Mîro? Gelek spas mamoste. Eger hez dikim ji we gihê spasiyê bikim ji Rûdaw û ji xelkê Kurdistanê. Ji caxê çiçik bûm min timî li ezmên rî û min bilfirîn didîn û min fikir no el ezmên berrokê. Heta ku em bî dehe sal li Amerîka ne û nuka li ezmên im. Tu li ezmanan difirî ez dibînim ev dîmenê ev dîmenê New Yorkê ne? Ser New Yorkê, ser Manhattan, Brooklyn, ser gidero. Û tu yekem derketî hem te teyaran xwend hem jî te zanistên siyasî yanî elûm siyasiyê xwend her du jî te çawa dikaribû yekem derkevî Mîro yanî ji bo te ne zehmet bû? Erê zehmet bû. Ev no gereke çor sal de xelas kir jî bes min sê sal nîva de xelas kir û tiştê em nikanîn Sûriyê bixwendana ke Kirmanc ve îdara teyran û zanistiyê siyasî me xwend û hez kirin û tiştî em nikarin li Sûriyê bikin em erê kanibin bikin. Kê bêhtir alîkariya te kir di vê serkeftina te de? Malbatê min, têkdiyayê min, bavê min û birayê min pir bir aliya me kirin. Bê çar sal nade, bî dehe sal em li vir in gişt dikirin û timî bi min re ne. Mîro baş e, navê te jî bi rastî xweş e, Mîr, Mîro. Tiştekî bêjim, te êdî tu çi bê tu çi bikî? Yanî plana te, projeya te ya pêş çi ye? Dixwazim ji firê rikaba bifirim. Aha. Rokê û Kurdistanê çê bibe ew ino airlinek li çê bibe li Kurdistanê ez hez dikim li Kurdistanê çê bifirim. Xweş em carek te bibînin te balafirekê pîlotê balafirekê û tu ji Amerîka tê Kurdistanê. Mîr te di nava çend kesan de yekem derketî? Şî cama min 10,000 kes hene. 10,000 talib û ji yekê de derketim. Di nava 10,000 talib de 10,000 xwendekar de yekem derketiye. Tu ji ku dera Efrînê bûyî? Ez gundê Şera bûm. Gundê Şera. Bavê min ji Xirabê Şera ye, dêya min Şera ye. Aha. Baş e. Mîr meselen tu gelek xort û keçên weke te li derve hene, li Amerîka hene. Tu ji wan re çi dibêjî ji bo ku divê çi bikin ji bo ku di xwendina xwe de yekem derkevin? Te wek nimûne bigire. Gereke gereke tu çi xwend, gereke tu jê hez ke. Ke te jê hez neke, tu nikanî tê de rind bi dergirtin. Belkî te çi xwend, te hez nekir, gerek tu tiştekî din bibînê, te heta hez kir, gerek tu pir no bixwînê heta tu pêgê golê xwe li toliyê. Rojê te çend saetan dixwend? Rojê min ez 80 de radibîm, sibê hefta 80 heta jî dawiya diya min xew dikir. Tu dixwazî çi? Mîr tu dixwazî çi balafirê bajoyî? Boeing 777. Boeing 777. Mezin e ama. Ya rikaban e ya rêwiyan e. 350 ye. Erê 350 mere dikevê. 550 merî dikevê û riyên dirêj diçe. Erê. Çend motorê wê hene? Çar in yan du ne? Na du ne. Du ne, du motorê wê hene. Mîr gelekî kêfxweş bûm û malbata xwe jî silav bike. Destê wan jî sax be. ku kesekî weke te gihandin û hêvî dikim rojekê bibînim ku tu pîlotê balafirekê tê Kurdistanê. Zor zor spas Mîro Kalo pîlotê Kurd ji New Yorkê bi min re bûyî. Gelek spas. Sax bî.